Ji bo vê daxuyaniya ku îro hate belavkirin ez ê yekser biçime cem birêz Ebdurrehîm Semawî, Serokê Navenda Şêwirmendî û Lêkolînên Stratejîk ya Temel ji Enqerê li gel me ye û gelek zanyarî jî di derbarê pêvajoyê de li cem hene. Dem baş birêz Semawî, tu bi xêr hatî Rûdawê. Dem baş, xêra xwe PKK PKK daxuyaniyek belav kiriye dibêje me kongre pêk anî lê biryar çi ne em hîna nizanin yanî ji ber ku PKK eşkere nekiriye gotiye pişt re em ê eşkere bikin. Li hêviya çi ne gelo li hêviyê ne dewlet hikûmet jî gavekê bavêje pişt re biryara kongrê eşkere bikin? Na, ne, ne, ne li hêviya wê ne. Çunkî bawerî di netebêna örgütê û dewletê de bawerî hatiye avakirin. Bawerî nema dibe pirsgirêk ji wan re. Sadece qerarê ku di nav 57 meha Gulanê de hatine stendin, ew qerar şandin ji Öcalan re, yanî ji Îmralê re. Piştî wê li gor wêna wê wê bersivik nû bê wê wê behs bikin ji ji gel re. Ew bersiv jî texmîn dikim îro negihêjin jî heta roja lehdê ji ber ku roja dayîkayê ew bi wê bi wê wesîlê wê bersivê xwe bêjin wê qerarê kongrê wê bînin ziman. Belê, piştî ku hate ragihandin êdî biryar eşkere bû, pkk çeka datîne û xwe belav dike, xwe fesih dike. Wê çi bibe, wê çi were kirin birêz Semawî? Mesele kadroyên pkk wê wan çekê di destê xwe de teslîmî kê bikin? Meseleyeke teknîkî ye lê girîng e bi rastî. Meseleyê teknîkî ya rast e. Berê jî min di bernameyê we de ev bersiva vê vê pirsa we kir a rastî. Min bersiva wê dabû. Wê gelek li Silêmaniyê û li Hewlêr û li Duhok wê çekê xwe deynin, tiştê em dizanin. Û tabî hinek jê jî wê çekê xwe bifiroşin, wê çekê xwe bikin yanî wê biguherin. Bi wê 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 zanebûnê jî divê mirov binerê. Ama timama qedexkirina çeka wê bi timametî ji holê rabe, wê ji meydanê rabe, çek wê wê ji meydanê rabe û programa ku fesihkirina örgütê jî wê îlan bikin. Yanî di hundirê rojekê du roja de heta roja yekşembê ez texmîn dikim wê îlan bikin. Yanî îro nelê belkî sibe ya jî disibe wê vê programa xwe yî fesihkirinê û çekdarî çekdarî ku çawa xelas bê wê vêna îlan bikin. Belê piştî vê jî mayîna wan li serê çiyê wê hîna çiqasî berdewam be piştî çeka deynin? Mayîna wan li serê çiyê hesabê wan programa wan tiştê em dizanin heta meha şeşa dawiya meha şeşa wê xelas bê. Belê. Li nava parlamentoyê êdî em dikarin li hêviyê bin hinek hinek yasayên nû derkevin, hinek yasayên kevin bêne guhertin, bi kêmanî girtiyên siyasî bêne berdan. Ev guhertinên yasayî wê êdî dest pê bikin? Wê îro li ser wêna jî hikûmet wê gav avêtina bavêjê yanî îro sibe roja sêşembê yanî sêşemba pêşiya me wê bê parlamentoyê hinek qanûn wê bên guhertin, berê berê hemû tiştî wê hepsiyê nexweş derxînin û ê ê ku gelek sala di hepsê de zindanê de mane wê wan derxînin hepsa malê û hinek jê dibêjin di bin denetima dewletê de wê li malê dîsa jiyana xwe derbas bikin. Qanûn wê vê hefta pêşiya me derkeve. Ew kesên ku bi endamtiya PKK hatine girtin, ewana jî wê têkevin ber vê qanûnê de ji ber ku êdî PKK namîne, bê mane ye mirov ji ber endamtiya PKK di hepsê de be, ne wisa? Belê, tevî derdikevin, tevî derdikevin. Selahaddîn Demirtaş bi xwe jî derdikeve, ew jî derdikeve. Belê. Mesela Abdullah Öcalan şert û mercên wî PKK her demê digot heta şert û mercên wî neyêne başkirin em ne kongrê dikin ne jî biryara danîna çekan didin. Şert û mercên wî hatine guhertin? Hatin guhertin. Gelek şert û mercê wî hatine guhertin. Wê hê jî bê guhertin. Yanî îro danûstendinê Öcalan û Örgütê bê sînor bi hev re çêdibin yani denûstendinê wan bi hev re dewamlî dewam dikin. Yani. Ev belkî gel nizanibin, belkî neyê ziman ama danûstendinên wan û örgütê bi hev re bûn. Yanî mesajê wî wexta ji pêncê mehê heta heftê mehê kongre kongre wexta örgütê kongre xwe kir jî danûstendinê Öcalan bi wan re hebû. Bi hev re dipeyivîn. Yanî Öcalan bi awayekî raste rast bi riya vîdeoyekê, bi riya em bêjin online beşdarî kongrê bûye gelo? Yanî bi hawakî beşdar bûye. Bi hawakî beşdarî kongrê bû. Ciyê wî li Îmraliyê hatiye guhertin yan hîna li ber e were guhertin? Wê bê guhertin. Hîna amadekarî dibin. Belê, ema ne wek berê yanî ne wek berê astengî jê re tune yanî bêhtir rehet e. Bêhtir danûstendinê wî û û Ewropa û Örgütê û Sûriyê Rojava danûstendinê wî bêhtir rehet hene. Belê, beşdarbûna Abdullah Öcalan di kongreyê de gelo bi riya peyameke vîdyoyî bûye? Ez wîna naxwazim bînim ziman, em hêvî dikin ku PKK vêna eşkere bike. Ez berî wan naxwazim bînim ziman a rastî. Ema beşdariya wî çêbûye ez karim wê nabêjim. Belê. Wê demê di nava heftiyekê de wê hinek guhertin yan jî gavên pratîkî di pêvajoya aştî û çareseriyê de bêne avêtin, ne wisa? Ji her du aliya wê bê avêtin. Hem ji aliyê örgütê ve PKK ve wê gav bê avêtin heta rojekê du roja û hefta pêşiya me jî dewlet wê gava bavêje. Dewlet di meseleyê qanûnî de di parlamento de wê gav bê avêtin. Berî hemû tiştî ev muhîm e. Di nav dewletê de hikûmeta îro ku dewleta Tirkî îdare dike û di nav örgütê de bahwerî hat avakirin. Yanî heta niha bahweriya wan ji hev tune bû. Dewam lê bi şüphe li hev dinerîn. Ev şüphe ji ortê rabûn, bahweriya wan zêde bi hev hat û safîkirina mesela jî safînkirina çareseriya van pirsgirêka jî heme ji ortê rabûn a rastî wê bi şeklekî pratîk wê bê avakirin, ev gav wê bê avêtin. Birêz Semawî tu tu behsa çêbûna baweriyekê dike lê gelek îdiayên din hene meselen xwestine suîqastê yan jî hewl dane Sirri Sureyya Önder bi rengekî ji rengan zirarê bidinê de yan bikujin. Di otomobîla wî de duzenekek hate dîtin. Perwîn Buldan li Romayê rastî bûyereke trafîkê hatiye. Evana hemû di serê xelkê de îşaretên pirsê ne. Di vê derbarê de hûn çi dibêjin? Hîna hinek kes hene dixwazin pêvajoyê têk bidin? Ew ne ji van her du aliyan e. Ew ê ku dixwazin pirsgirêka derxin, dixwazin rehmetiyê Sirri Sureyya bikujin, suîqastê lê bikin, ewana ne ji van terefan in, ne ji teref dewletê ne. Ji teref dewletê ecnebî ne, ji teref Îsraîl in, ji teref Amerîka ne. Ê ku naxwazin ev çareserî bê avakirin, ji teref wan ew ew hazirî dibin yanî ne ji teref dewleta Tirkiyê. Ez wê bibêjim yani. Belê. Îhtîmala wê yekê nemaye ku pkk bibêje me di kongrê de biryar wergirtiye em çeka danaynin yan jî şert û mercê me hene. Ew îhtîmal nîne? Na ew îhtîmal nîne. Şert û merc nemane. Na. Gelekî spas birêz Abdurrehîm Semawî, Serokê Navenda Şêwirmendî û Lêkolînên Stratejîk ya Temel. Tu ji Enqerê mêvanê me bû. Zor spas. Zor spas. Sağ.